Hêzên ewlehiya rejîma Îranê serbaskî xelkê bajarê Pîranşarê girtin. Roja înê dehê Tirmê xortekî 18 salî ji Pîranşarê ku xizmeta sebazî dikir ji aliyê hêzên ewlehiyê yên rejîmê ve hate girtin. Li gorî çavkaniyên agahdar dema ku ew xizmeta xwe ya mecbûrî ya serbaziya rejîmê dikir, xort ji aliyê hêzên ewlehiyê ve rastî muameleya tund hat û bêyî ravekirinek yasayî ji bo cihekî nenas hate veguhastin. Her wiha di dema girtinê de mala wî ji aliyê hêzên ewlehiyê ve hate lêgerîn û hin tiştên wî yên şexsî hatin desteserkirin. Piştî vê girtinê zêdetirî hefteyekê tu agahiyên derbarê sedema girtina wî, cihê ku ew lê tê girtin rewşa wî de nehatine belavkirin û malbata wî bi tevahî bêseber e.